اهتمامات الوزارة گرنگیدانا وزارت و پەروەردەیê binavendê gelekî baş bû li ser her tiştî çavdêrî hebû. Hêzên emnî alîkariya me kirin û rewş li gel xwendekaran gelekî baş bû. Pabendiya çavdêran îsal gelekî berbiçav bû. Bi giştî pirsiya di asta navîn de bûn, ango ew qas ne dijwar bûn û di vê mijarê de asta xwendekaran ji hev cuda ye. Em wek serokatiya navendê divê em çavdêrî û dadperweriyê ji wan re dabîn bikin da ku ti projeya xapandkirinê yan jî alozî çênebe. Pirsiyar hêsanbûn û çavdêrî baş bû, di projeya xapandkirinê yan jî dengedarî di holê de çênebû, her kesî re hatiya xwe dît. Meseleke kîmyayê ji min re hatibû ku gelekî hêsan bû, bi îzna Xwedê ez ê di kîmya û fîziyayê de nîşaneya tam werbigirim. Lê dibe ku di zanistê de hinek nîşaneyên min kêm bibin ji ber ku pirsiyarek hebû ku ez jê nepiştrast bûm. Lê bi îzna Xwedê ez ê di fîziya û zanistê de nîşaneke hemabêje derdora nod ji sed bi dest bixim. Di destpêkê de pirsyarên hilbijartinê ji me re hatin paşê rêxistina wêneya mehî û piştî wê bi giştî berawerdî û şîroveyên zanistî. Di fîziya û kîmyayê de pirsyarên hilbijartinê û pirsiyarek li ser karê motora elektrîkê ji me re hatin. Her wiha meseleyeke du rêzî hebû ku hêsan bû û înşallah em ê di van her du madiyan de nîşaneyên baş werbigirin.